Siwarçakê romana Kurdî Mehmet Uzun. Mehmet Uzun yekê heyva yeka sala 1953 li Sêvereka Ruhaya Bakurê Kurdistanê ji dayik bûye. Ew ji ber Kurdbûnê li gel 28 hevalên xwe sala 1972 ku bi tawanê nivîsandin li dijî dewleta Tirk li ser dîwaran nivîsandiye, di jiyê 18 saliyê de desteser dikin û tavêjin zîndana Mamaqa Leşkerî ya Amedê de. Piştî du salan li zîndanê de dimîne, wate sala 1974ê li ber efûyekî giştî dikeve û berdidin. Ji bo xwendina zankoyê beşa meteorolojiyê qesta paytexta Tirkiyeyê Enqerê dike. Her di wan salan de li gel hevalên xwe komeleya Yayîn Eviyê vedikin. 21 Adara sala 1976ê di kovara Rizgariyê de dibe berpirsê beşê belavkirinê. Ji ber xebatên wî yên di kovarê de bi hêceta xayîn û ji hev belavkirina Tirkiyeyê tête tawanbarkirin û digirin. Carek din berdidin lê hêjta di bin çavdêriya wan de bû. Sala 1977 berê dadgeh biryara girtina wî bidin, Mehmet Uzun diçe Binxetê wate Rojavayê Kurdistanê û paşê diçe welatê Ewropayê li Swêdê dimîne. Mehmet Uzun endamekî Yeketiya Nivîserên Swêdê di Pen Kluba Navnetewî ya Swêdê de jî xebatekî gelekî giranbiha kiriye. Dewleta Tirk sala 1981 ji hemwelatiya xwe avêt heya sala 1992 neşiya vegere welatê xwe. Yekem berhem anko romana wî ya bi navê Tu di sala 1985 de çap dike. Sala 2005 carek din ji welatê xerîbiyê dizivire warê bab û kalê xwe, vê carê diçe bajarê Stenbolê jiyana xwe li wê derê berdewam dike. Hema bêje 21 berhemên wî hene û li 22 zimanên biyanî hatiye wergerandin. Hêjayê gotinê ez bêjim Mehmet Uzun şeş caran hatiye xelatkirin. Lê hezar caran mixabin 11ê cotmeha sala 2007 li nexweşxaneya Ameda Bakurê Kurdistanê ji egerê nexweşiya penceşêrê jiyana xwe ji dest daye li goristana Mêrdîn Kapiya Amedê hatiye veşartin. Xwedê bi rehma xwe şad bike.